Ser peyama birêz Ocalan çi ye û bandora wê ser Rojavayê Kurdistanê çi dibe? Niha îro gurê peyamên Rêber Serok Serokê Partiyên Karkerê Kurdistanê Abdullah Ocalan peyamekî ji bo aşîtiyê bû. Ev rastî bandorekî ê gelekî baş bê erênî bê li ser hemî herêmê li Tirkiyê û li Rojava jî bê. Em dizanin niha Tirkiyê êrîşên wê tim li ser Rojavayê Kurdistanê wek hicetekî dimînê ku pkk li wê derê heye. Eger ew yanî li hevhatinekî peace process wek divên yanî aşîtî dest pê kir ew ê rastî tesîrekî gelekî erênî li ser Rojavayê Kurdistanê jî bike. Pirsê duduwan niha em bêjîn yanî Wezaretê Bergirî Amerîka û Koşka Spî dibêjin em difikirîn bizanîn çi li hêzê xwe bikîn Rojavayê Kurdistanê. Daxwaziya we çi ye? Yanî çi tiştek lazim e îdareyê Donald Trump berçavê xwe bigire dema wan difikirin derbarê hêzê xwe li Rojavayê Kurdistanê? Yanî em dizanin hêzê Emerîkî li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê rolekî mezin lîst li li şerê dijî DAIŞ û rastî piştgiriyekî gelekî mezin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Hesedî kir. Û Hesedî jî rolekî gelekî mezin lîst ku karîbe DAIŞ ji heremê de rastî tine bikire. Li Qiraqê wek xilafetê DAIŞ û derê dawî bikire. Lê heya niha DAIŞ hîn hene. Heya niha grûbên DAIŞ hîn zêde dibe û gelekî çalak niha li dijî heremê û xelkê heremê tevahî ye. Yanî hîn tesîrê DAIŞ û xeterê DAIŞ, tehdîdê wê hîn heta niha berdewam e. Em dizanin niha hêzên Amerîka rojekê were ê bikişê. Lê em niha xwestekî me heye ku hêzê Amerîka niha bimîne heya em karibin çareseriyekî ji bo Sûriyê tevahî, Sûriyekî nuh çawa ava bibe, em wê dixwazin. Sûriyekî demokrat e, Sûriyekî nanevendî ye. Em wê heta ku em bigîrin ew yanî ew îtîfaqekî dibêm gerek e hêzê Amerîkî li wî derê bimîne û me re jî alîkar bibe heta em bigîrin Sûriyekî demokrat e, Sûriyekî nanevendî ye, Sûriyekî ji bo hemî gelan û mafê Kurdan jî tê de misoger bibe.